Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya semînarek bi navnîşana Partîzanî û Rêbaza Barzanî li Kampa Domîs li dar xist. Ew semînar ji aliyê Pêşmergeyê Şoreşa Gulanê Mihemed Muhsin ve hat pêşkêşkirin û derbarê wê yekê got ku wî bêhtir giringî da babeta helwêstên Barzaniyê nemir ji aliyê mirovî ve û helwêstên pêşmergatiyê û perwerdekirina Barzaniyetê di şoreşê de. Ev rike hat me daxwazkirin ji layê hevalên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ku li layê Domîsil li holekê li wêre em amade bûyn û li gel komeka pêşmerga û hindek hevalên dîtir û ewan semînarek hate dan ji layê min ve ew jî babetê me ser helwîstên Barzanê Nemir di layê mirovatiyê de. Helwîstê pêşmergeyê beramber êxsî ra çawa partîzanî hatiye kirin û ema çawa dikir, çawa em hatine perwerdekirin, çawa hatine hazirkirin bo şoreşê de. Me hindek nimûnê dî jî hatine gotin kanê êkrêziya miletê me ji hemî tiştekî giringtir e, çimku herdem em gehiştine qonaxê bilind yê serkeftinê. Dîma hêkê ev qonaxe hatine ji nav birin, her dîsan ji nav Kurda bi xwe peyda bûye ve. Siloyekî dîtir be jî ez wekû Kurdê Rojava dibînim pitir ji me hemiya ji her çar sê parçeyê yê Kurdistanê germatiya şoreşgerî li dev heye, pitir îltîzamat li dev hene yê şoreşgerî û ewan. We dîsan jî ev qurbaniyê tu dayîn bi taybet ew ên şerê dijî DAIŞ'ê wî Heşdî Şe'bî ku cihê rêz û teqdîrê ne çimku ew ê li mintiqa Mehmûdiyê ku ew li Ên Uwês bûn em jî li wî cepheyê de bûn ku ew komeka şehîda de bûne egerê di berxwedaneka mezin ku rêkê dijminî bigirîtin bû mana Eqlîma Kurdistanê Herêma Kurdistanê di berdarin û bi hemî renga be jî herdem palpişt û piştevanê di Kurdayetiyê ne. Ji aliyê xwe de berpirsê Rêxistina Roj û endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Hacî Kalo spasiya Pêşmerge Mihemed Muhsin kir û got ku navborî ji malbateke welatperwer e û dilxweşiya xwe ji lidarxistina wê semînarê diyar kir. Bi navê Rêxistina Roj ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye em bi xêratinekî germ didin mamosta Mihemed Muhsin ji ber ev semînara îro hêja eva da. Ji ber kesê me hazir pêşmergeyên qehreman bîn, pêşmergeyên roj yê bijdarî hemî şera de kirî destpêka hatina DAIŞ û heta wekî niha ev pêşmergeyên qehreman ew kesê hazir bîn û semînara Kak Mihemed ji ser çend babetê giring bî û Kak Mihemed însanek pêşmergeyê Şoreşa Gulanê ye ji binemalekî kurdperwer kurê Mam Mihsin ê xizmeta Kurdayetiyê Şoreşa Eylûlê û Şoreşa Gulanê û dema Komara Mihabadê de kar û xizmet kirî heta wekî niha rastî cihê kêfxweşiya me bî semînara wî. Semînara wî li ser babetê, li ser dewra pêşmergê partîzanî, li ser rola pêşmerga, li ser rola cenabê bavê netewa Kurd Berzaniyê Nemir çiqa karî tehemul bike, çiqa xelkê karî ji vê rêbaza wî hez bike, ji ber çawa teamula wî bi Xelkê re teamula wî bi ayîna re, teamula wî bi miletê ereb re, miletê firs re, miletê tirk re çawa karî dilê xelkê bicezibîne xwe yanî xelk çi kir, çi kar kir, çi xebat kir, çiqa xizmet kir û daîmen ew kar kir karê cihê razîbîna her kesî bî, tu cara tund û tîjî cem gel kesê nekir. Mulazim Ewel Sîham Temir jî amaje bi wê yekê kir ku bandora kesayetî û mirovatiya Barzaniyê Nemir berdewam e li ser şoreşên Kurdan. Em destxweşî li Seydayê Mihemed Mihsin dikin îro vê dê hazir bî me re. Canibek herî giring ji şexsiya cenabê Berzaniyê Nemir diyar dikir ew kesayetiya wî mirovatiya wî ser şoreşa nêv şoreşên Kurda de Berdewamiya vê bandora şexsiyeta Barzaniyê Nemir ser şoreşên Kurda yên piştî wîna hatî bêtir diyar kir cidabîna teamila Barzaniyê Nemir û Kurda li gel neyarên xwe jî ew cida kiriş cîhanê hemiyê cida ye. Ew canbê însanî yê Berzanî Nemir teamil kir şoreşê re, hevalên xwe re, neyarên xwe re nayê dubarekirin ti dera. Yanî canibek herî giring e diyar ke ino Kurd cida ne ji neyarên xwe, ji hevalên xwe, dostên xwe. Her sîstemekî wa heye teamilê gel heval û dostê xwe û neyarê xwe jî. Her wiha Pêşmerge Ebdulbaqî Ehmed spasiya Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kir li ser wê semînarê ku behsa reweşt û kesayetiya Nemir Berzanî di şoreşê de dikir. Bi rastî em kêfxweş bîm hatina Seydayê Mihemed Mihsin wek pêşmergegî yanî jiyana xwe kirî di bo xizmeta kurdayetî bi ser rêbaza Berzanî û dîtina bi kar û xebat silokiya Berzaniyê nemir li me da miletê me bide naskirin bi exlaqê pêşmergetî û em wek pêşmerge li me bide nasîn. Pêşmergeyê ser rêbaza Berzanî vê em exlaq bê kirin. Hemî şerê Berzanî nemir kirê hemî ji bo aştiyê bî. Ew yanî herdem dixwest ne me dixwest kuştin. Dixwest kuştinê wêranî dîr û miletê xwe bike bi rastî ev em kêfxweş bîn ev bi rastî bi nêzîk şopand ser exlaq û silokê pêşmergeyê yanî. Beşdariyek mezin di wê semînarê de diyar bû ku beşdarbûyên semînarê bi dilekî xweş ji semînarê derketin. Têk biçin yan nemînin eva wan.